Min bîne bîra xwe. Çi sedem heye ku axirî heta niha? Ez çilo bim belkî gelek carî jî berî ana me li ser kanala Vîn TV me got gelek astengî bi rastî hatin ketin pêşiya me de. Yani hin jê ji karê me yî albûmê me li vê de tomar kir. Ji alî gîtara klasîk de, ji alî piyanohata de be, ji alî erdiyatê wê ritm a ritm ev tiştên wilo li cem me peyda dibûn. Ji ber ku gelek yanî heval û dostên min ê ku di muzîkê de kar dikirin giş derketin mixabin derketin derveyî welat yanî ji ber vê rewşa ku ana em tê derbas dibin îro yanî. Ji ber vî hawî û ji ber kehrebê jî ku gelekî yanî Ev rojê bi saetkê kehreba dihat jî ew wê rojê ji xwe me digot xêra Xwedê ye. Yanî gelek tişt diketin ser hevdû de. Û ji alîkî dî jî ji alî hundirê mirov dî yanî mirov dêşiya yanî. Bi van tiştê ku mirov roj bi roj mirov didît. Li miletê xwe çilo miletê me koçber dibû çilo dêşiya vê dawiyê hek li Şêx Meqsûd be hek li Efrîn be hek li Kobanê be li Qamişlo Amûdê Dêrikê ê din ê din li bajarê Hesekê. Yanî bi rastî ez naxwazim ez gelkî têkevim wan kul û êşa de jî bes yanî tiştekî ku em tê derbas dibin yanî. Yanî derb nawilo bû û derb nawilo bû. Me re hişt ku yanî hinkî karê albûmê bi rastî ez dîsa jî dibêjim gelekî yanî dereng ket. Bes ana dîsa jî Wê kar tê nû kiriye. Ji ber ku di baweriya min de ez li bendî wextê û dirûma bimînim wê gelkî dirêj bikim. Dîsa jî me karê xwe tê berdewam kiriye ana birayê min Sefqan ana tê di kar dike. Û nêzîk em bêjin bi belkî em karin din yanî gavin ne hem tên bavêjin. Belê. Wek em zanin tê bi aliyê Kurdistanê ve here ji bo karê te nî ê vê albûmê. Tê kengî bi aliyê Kurdistanê ve here? Ê bi rastî ji xwe yek jî ev yanî ev gava me nî hanê me dî û em nema karin kar di hundirê yanî ê Sûrî bikin. Hema karin herin bajarê Helebê ya Şamê. Evana ji me re bûne yanî gelek zehmetî. Yanî tu nema kar her stûdyo hat lê neman yanî wek berî ana me got. Kesê gotê di kar dikirin giş çûn koçber bûn yanî. Ana nêzîk yanî ez dibêjim belkî ji ana û 10 ro 15 ro yanî di vê wexta hanê de 15 20 ro bi mehek bi em ê têkiliya me bi Kurdistanê jî ana hêdî hêdî em ê bikin û gelek alatê ku em dixwazin wek kemanê hek çêlo bi hek qanûn bin Hek gîtarbaz bin, gelek alatê ku li vê de peyda nabin, em ê yanî kar bikin ku em li wê de bigên studyohata û em daxînin û ez bi hêvî min ku em zû bi zû yanî daxwaza xwe û hêviya xwe em bi cî bînin ku em karibin daxwaz û hêviyê ku li me temaşe dikin û li hêviya me ne em karibin bi cî bînin. Bi rastî ev aya ye îca miro tiştê li ser xwe diku ê mayî dibîne li ser xwe dî bi rastî. Belkî gelek carî jî min gotî vê carî zê dîsa dubare bikim. Ez diyarî çi kesê ku herêkî nêzîkî dilê wî bû, ku nêzîkî hemêza wî bû, çi dê bi, çi bav bi, çi bira bi, çi yar bi, ku jê koçber bûyî û bêriya wî kirî û ez diyarî guhdarê xwe dikim û temaşevanê xwe dikim ku her kes tiştê xweş di bîra xwe dibîne ji ber ku jiyan her tim berdewam dike bi tiştê xweş. Min bîne bîra xwe her ku sibeh derkeniya. Li bin baranê bi tena xwe tu meşiya. Min bîne bîra xwe her ku sibeh derkeniya. Li bin baranê Bi tena xwe tu meşiya Bibîne bîra xwe. Bibîne bîra xwe her got sibe Terkeniya. Dîsa jî spas ji bona we û ev derfet dida me ku em karibin hinkî bi temaşevanê xwe re û bi kesê ku bêriya me kiribû em bi wan re biaxivin û spas ji bona we.